Xwedê Teala wesfa Yûsuf aleyhî selatu weselam diketin bi mirovekê emîn û destpak. وقال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين. Wextê tebrîa Yûsuf aleyhî selatu weselam bo melîkî derketî ke buxtana pê kirî bi zulm û stem yê çoyet sicnê de melîkekey gotî herin bo min bibînin bo min bînin da bikeme rawêjkar bo nefsa xwe felemma kellemehu wextê îna yelalî axiftin û guftûgot gekirî wextê tebrîa Yûsuf aleyhî selatu weselam bo derketî qale inneke lyewme ledeyna mekînun emîn gote Yûsufî aleyhî selatu weselam hevro tu di mirovek bî yî bi qedir bî dibîye xudan pile û paye emîn tu mirovekî emîn û destpak î. Felêre kabrayê emîn bîtin, kabrayê destpak bîtin, emanet û sîfetê emîniyê lalî hebîtin, Xwedê Teala di serfîrazî dunyayê û qiyametê ketin. We her pêxemberek, aleyhimusselatu wesselam, ke Xwedê Teala bo qewmê wî hinar bîtin, yê çi gotiye? Innî lekum rasûlun emîn fettequllahe we etî'ûn. Yê gotiye qewmê xwe, Hindî ke ez im qasidê Xwedê Teala me, Resûlê Xwedê Teala me, bo hin goyê hatîm, Resûlun emîn. Mirovekî emîn im.